خودê di fermanên şeşê û heftê û heştê de daxwaza çi dike? Fermana şeşê nabît kes biêşînin û kerbên me jê ve bibin, nabît dijminatiya nêzîkê xwe bikein, divê bihînfireh û aştîxwaz bîn, heta divê bi dilekî tijî viyan ve li dîf dijminên xwe bigerînin. Fermana heftê: xwe dîr bixînin ji dehmên pîsiyê û bi paqijî û dilsozî bijîn, çi li demê jiyana hevjînî, çi li pêş jiyana hevjînî. Her wisa dîr bikevin ji hemî kirdarên û çavtêrbirînên û axiftinên huzirkirinên û hez û her tiştekî bibîte egerê xirabiyê. Fermana heştê: em bê destîrî çi tişt wernegirin ku yê kesekî dî ye. Her wisa wan tiştên jî li dev xwe hilnegirin û bi destan ve bi ser da negirin ku mifayê bi kesê dî digehînin. Pêdivî ye destan ji wan tişta berbidein. Ev e hemî tiştên madî û nemadî vegerît wekû kelûpel û viyan û hest û aştî. Rûma 13 ayet 9. Ew ferman dibêjin: dehmên pîsî neke, kuştinê neke, diziyê neke, dilçûna xirab neke û her fermaneka dî hebî di nav vê gotinê de kom vedibe: hez ji nêzîkê xwe bike wekû çawa tu hez ji xwe dikî.